Denge gel, Denge Kurdistan'ı. Jinavendan uçyan radyoya denge gelden baş godarın heja iru 21 kanun 2024 şemidi Brüksel saat nehle amede yazdı. Emin uçyan serisi ve peşkeş bekendem de mazadi reber apıya. La Almanya lidici bazaran Noel'e erişek bekat. La bajare Magdeburg eruşlat Almanya vasiyete keket nav Karabalıqya la bazara Noel'e u dencama ve bu yere de yazdı kesan jana xojidestan u 18 kez birindar bun. Raydarın hereme ev bu yer vek erişa teröri nırxandır. Hejmara mağdurin hej ne diyare lebele hadraganlık ve ajokere vasiyete hatiye girdi. Bakur Ruşlat Suriye komxabatên ji bo yekirêziya Kurdan di dome komxabata çalekwanên Kurd bi armanca bi navê înisiyatîfa gel a Serbûxê komxabatek li dar xist. Komxabat li hola zanaya bajarê Qamişloyê pêk hat endamên Partiya Yekîtiya Netewiyên Kurdistanê rewşenbîr nivîskar oldar tevgerên siyasiyên Kurd û nûnerên Meclisa Sûriye Demokratîk beşdarî komxabatê bûn. Şeyx Murşîd Xeznewî di komxabatê de axivî û balkişan sergirîngiya pêvajoya heyî ya ji bo Kurdan da haftina xwe de Xeznewî ev peyam da. Xerîtar ji bo 100 salî dîtê resmandin. Ev 100 salê werê neviyê we, zarokê we, yawên navê we ênina ziman, bêsaeta we xweş, mala we ava, yek heşayî kerema we ez ê xwe bixim mîsal wê bê lehneta xwedê lê bê. Îşê me, karê me gerek hemî bê kirin û em beğtekin tevgera siyasî bê kirin ji bo xatirê got yek nerîn herî şam. Ne hedefeke û ne armanceke ji me re got em beğtê tevgera siyasî bikin dowala werin bibne yek fikrê de. Lêçûna şam gerek yek dengil şamê bê. Lakin ew meselên parastina netewî çend nuqat muşterekin ew êgo gerek şamê bêne nîqaşkirin gerek ew yek deng ji Rojavayê Kurdistanê şamê bê hinganê ezan dikim millet çilo piştgirtî kiriye dîse wê piştgirtî Rêveberiya xwe sêr em ê saziyên xizmetguzariyên der Hafîrê aktif bikin. Rêveberiya Xweseriya Demokratîka Kantona Tabxa îro duh li bajarokê Dêr Hafîr bi armanca ji nû ve aktivekirina saziyên xizmetguzariyê li bajêr civînek li dar xistin. Di civînê de rêveberên berê yên saziyên şaredarî û mixtarê bajarok amade bûn. Hevserokê Meclisa Rêvebera Kantona Tabxa Ahmed El Ömer de destpêkê civînê de axivî. El Ömer mekanîzmaya xebata saziyên rêveberiya xwe ser û girîngiya avakirina wan ji xelkê bajarok û gundewarên wê re şîrove kir. Rêveberiya xwe ser di civînê de hejmara şêniyên dibistanan û saziyên li bajarok bi dest xistin. Rêveberiyê sozda ku tevayekê masiyên li bajarokê dabin bikin û di lêstirîn demê de pêşkêş bikin. Beriya civînê jî rêveberiya xwe ser gelek tankerên mazotê erebeyên ard şandin bajarok ku firin werin aktivkirin û nan li xelkê were belavkirin. Her wiha beriya civîna li Dêr Hafir li bajarokên Dibsê û Meskenê jî civîn hatine darxistin. Ji Sewa News peyama sersaxiyê hatayîn. Ajansa Sewa News derbarê rojnamevan Nazim Daştan û Cîhan Bilgîn de peyameke sersaxiyê da. Di peyamê de wiha hat gotin em ji yekîtiya ragihandina azad YRA û ajansa nûçiyana Hawar re anha re sersaxiyê dixwazin. Em ajansa Sewa News êşên we hîs dikin û vê yekê bi we re parve dikin. Şehîdbûna van her du hevriyên leheng nîşaneya ku gotina azad nayê têk birin û berdel çi dibe bila bibe heqet
her tim parastiye ev her du şehit diriyaş çapemeni azad de meşale bun û de her tim de dil û wijdana me debin peyamen wan neyjî bir kirin û de di rûmet û fedakariyê de bin naqşandim. Bi navê tevahî karkerên Zewa Newsê em sersaxiyê ji malbatên her du şehîdan û tevahî hevriyên wan re dixwazin. Em soz didin her du şehîdan ku dê peyamên wan zindî bimînin. Serokkomarê Kolombiyayê got dewleta Tirk rojnamavanan qetil dike. Serokkomarê Kolombiyayê Gustavo Petro jî ji ser hesabê xwe yê X'ê peyamê koalîsyona jinan a rojnamegeriyê cêfê wê ji ya derbarê qetilkirina du rojnamegerên Kurd a ji aliyê dewleta Tirk ve Parvekir û got li Sûriyê du rojnamegerên azad ên Kurd hatin kuştin. Ez bangê serok dewletên Rûsî, İranî, Tirkî, İsraîlî û Amerîkayê dikim ku rê li ber parçebûna Sûriyeyê bigirin. Ber bi qirkirineke nû ve diçin. Qirkirina li ser gelê Kurd qirkirina gelê Filîstînê têrê nekir. Divê Sûriye wek komareke li ser bengeha pirnetewiyê û xweseriya kûr avê pirnetewiyê hebûna xwe bidomîne. Madem ji welatên cîhanê daxwaza hilbijartinên azad têkirin bihêlin bila ev yek li Sûriyê bêgwere. Mafê gelê Sûriyê heye ku biryara paşeroja xwe bide. Lewma divê ji bo hilbijartinên azad destûr bêdayîn ku gelê Sûriyê bixwe pêşeroja xwe diyar bike. Wekî me di dîrokê de kirî em ji Kolombiyaya dorê rojhilata navîn bangê hemû gel û dewletên cîhanê dikin ku gelê Kurd ê li Sûriyê biparêzin û piştgiriya wan bikin. Vî gelî bi jinên xwe yên çekdar û demokrasiya xwe karî dewleta îslamîst a radîkal û faşîzmê têk bibin. Li Roma û Sarburûkenê qetliyam û dagirkerî hat protestokirin li paytexta İtalya Romayê li qada Pizzadel Interpensê êrişên dagirkerî û qirkirinê yên dewleta Tirk a dagirker li ser Rojavayê hat protestokirin. Çalakî pêşengiya Ufisyon Informasyan Delê Kurdistan İtalyê Komelê Ararat û Rete Kurdistan hate li darxistin. Gelê Kurd û dostên wan ên İtalya beşdarî protestoyê bûn. Di nav beşdaran de gelek akademisyen, parêzer û rêveberên sendîkayan û aktivîst hebûn. Bi qasî 2 satan axaftin hatin kirin. Axivînere balkişanın ser sûcên çeteyên ên ku ji aliyê Erdogan ve ji bo hilweşandina demokrasiya Rojavayê hate şandin. Çalakî û berskirina du rûşmeyên jin jiyan azadî û bijî berxwedana Rojava bidawî bû. Li bajarê Sarburûkenê Almanyayê jî gelê Kurd û dostên wan ji bo şermezarkirina êrişên dewleta Tirk faşîst li ser Rojavayê hat bahev. Du rûşmeyên piştgiriya Rojava dikin hatin berskirin û belevok hatin belavkirin. Her û axaftinên bi Almanî, Kurdî û Tirkî hatin kirin. Di daxuyaniyê de hat gotin em qetilkirina rojnameger Nazim Daştan û Cihan Bilgên ku dengê gelê Kurd bûn şermezar dikin. Sendkom li Dêrazorê serçeteyê Daişê hat girtin. Sendkom diyar kir ku hêzên wan dû li bajarê Dêrazorê Sûriyê di nav de serçeteyê du çeteyên Daişê hedef girtine. Di daxuyanên Sendkomê de ya li ser X'ê de hat gotin di nava çeteyên hatine hedef girtin de serçeteyê Daişê bi navê Ebu Yusuf heye. Her wiha hat diyar kirin ku êrişa hewayî li parçeya Sûriye ya ku berê dibin kontrola hêzên Sûriye Demokratîk Qasîdê de hatiye kirin. Fermandarê Sendkom Michel Korol got dewletên Yekbûyî yên Amerîka bi beşdariya hevalbend û hevkarên xwe li herêmê rê nadin ku rêxistina Daişê rewşahî ya li Sûriyê derfet bigire û xwe komîser hev bike. Kurola diyar kir ku Daîş hew dide zêdetirê 8,000 endamên xwe yên niha di avaya li Sûriyê de ne rizgar bike. Rojnavan Özlem Gürses hatebin çavkirin ser dozgerê Komareya İstanbulê derbarê Rojnavan Özlem Gürses aku hedef hate nîşanda nêpirsinda dest vekirin. Hat ragihand ku Rojnavan Özlem Gürses ji ber di weşana YouTube'ê de gotiye wekî ku hîn jî dibînin PKK'ya Daişê yani PKK'ya TSK SMO dema li herêmên Kurdan destkeftiyen piçûk
Bi dest xistine lêpirsîn hatiye destpêkirin. Serdozgirê Komarê daxuyand ku Özlem Gürses bi gotinên bikar aniye TSK dişibîna rêxistina terorê û weke ku bi rêxistinên terorê yên îşkence û komkujiyan dikin re tev digere hedef nîşandaye. Washington nişame bi hükümeta demkirê civiya Wezareta Karê Derve Amerîkayê ragihand ku berpirsên dîplomasiyên Amerîkayê bi nûnerên Heyet Tahrir el Şam re civiya û prensîbên veguhestina siyasî geşedanên herêmî û têkoşîna dijî Daişê nîqaş kirine. Wezaretê diyar kir ku şandê Amerîkayê dozên wekî ya rojnamevan Austin Tise û ya welatiyên di ên Amerîkayê de ku serdema Beşar Esad ve windane nîqaş kirine. Wezaretê eşkere kir ku dîplomat bi civaka sivîl a Sûriyeyê çaleker û ferdên ji etnîkên cuda re civiyane. Tora El Hurrayê Amerîkayê da zanîn ku şandê Amerîkayê mijara rakirina cezayên li ser Sûriyê di serî de ya Kanûna Qeyser û ya derxistina Heyet Tahrir el Şam ji lîsteyê terorê nîqaş kirine. Ji dema ketina rejima Beşar Esad ve ev serdana Amerîkayê yekemîn ji Şamê re. Ji 2012 ve Amerîkayê têkiliyên xwe yên dîplomasî bi Sûriyê re qut kiribûn û balyozxaneya xwe girtibû. Belê godan cemenûçeyên saat neh pêşkêşkirin ana xatirê wê debaş. چاغن و خوش بین تماشاوانین هجار لچیان آزاد کردستان و مجاره که دین بخلک کرد نه دیروک نهای بورانه برنامه می جاره و بردوامی برنامه هفتادم به تایبت بلسر هاتنا آینا اسلام و درکتنا حضرت محمد باندورن وی تایبت و گهرتن کد کردستان دا و نافگل کرد چه دیکچنه ده همان دم دا برخدانن لهمبری بوین مسلمانتی هاتن جان کرن و برخدانه که دینه کل لهمبری اسلام دش هاتی جان کرن چنه امل سر زمان برز قاسم انگین اندام کمیته ناوندیا پکی و بشروین و ام بیسن دم باش برز انگین دم باش برز انگین ام ویا و دست بکن برنامه دن ام نگیش نجبر کمیا دم جی و از باورم ام نهاویا برز بکن باندورا آینا اسلام و گل عرب بهاتنا مسلمانتی و سر کرد و کردستانی چی بو يجي مثل ما برنامج خبر دينك صار إسلام كراست تم حضرت محمد شابواني بصار زمان تبيك مجاري كون رحمة كرن جهدن أما خاطئ أساسي ما خاط هنا كان بارا بكن أساس أم في بينن حضرت محمد أوتوبيا كانوا قبيلة عربان برفق قوم مكبر yani belki kavmeki böyle ilişki tebbigerin ve encamda evnen saransari avul grava arabanda u peraji erişin xosar Bizansan sar Sasanyan bi dijvari meşandın tekbirin hem Bizansi başta avetin hem Sasani öyle de rakirin avantaja ka demaxa araba çi bu şeri dijvar naberi Sasanyan u Bizansiyan jihebun جبروی مثلا ساسانیجی هنگ جا ضعیف کتبون وی گمان بیزانسیجی ضعیف کتبون مثلا وی دزانن هم در دوره 627 دا میناک بیزانسیتین دچن باجار ناوند یک جی ناوند باجار ساسانیان تخت دیمجی تهد بشینن yani میلوا ساسانی پیوژی که پر ضعیف تا جهان دکن ولی هم بیجن بیزانسیجی İca ev motivasyonu ki Hazreti Muhammed çekiri u vecere ki helişki Arap tevda tekevin tevgere ki helişki şahsıdı su şeşan yar muhta Bizantiya tek bibin şahsıdı su haftal Kadisiye Sasaniya tek bibin şahsıdı u çildüdüyen nahaventa yani dici Sasaniya serketin u ev çi bu mesela evna edi veli bu ki demira Sasani şahsıdı pinci diyor güçlü Rabbin veli en beşin yani pır zu ferakirin
Yani ev motivasyon, ev zayıftiyen ve Bizansiyan o Sasaniyan işte da ev çekirir. Mesela demi ev şarap bir şekilde devam kırın bir kuman beri xotan Kurdistançı. Mesela tek gotun ki Caravul kengi hatna Kurdistan'a yine cebasa şahsada su şaşa diken. Yine cebasa şahsada su nahan diken. Derbasa Kurdistançı diken. Yani. Gote debi ki caran em tege xoşaj karbinin Arap ve navi İslam ketna xoy Kurdistan şahsada su şaş oncu su ne. Velen bir su ne. Yine rastır debi. Sunna çıl işte de bejin hatna Ahmed'e velen bejin der dur Ahmed'e seyva dur peç kirne şahsı da çıl siyah hatna şahra zor komkujin mazın pekanine o şahsı da penci sönce hatta Malatya çuna tek odun ki yani mesela o bir avayı yani demek ki tır derejine ketna Kurdistan fetah kirne velen bejin demi ve fetah kirne Kurdistan'da ber mgut ya erişim Bizansiyan jişer Kurdistan'ın yine cihan ekci navi İslam ola aştiye hunduzanın ola ber navi xwaji ber işte hinek tişi bistine o vekdi zor destiya Sasaniya jihe zor destiya bejin a Bizansiyan jihe encam ve mesela hinek Kurd demi ateşin İslam tem hinek peşvazi dikine yani çava Kurdin ki ber zor zulma wan ravina o hatına İslam peşvazi kirne henin Arteşin Araban, benavi İslam. Evhen. Le Kurdistan'da yek ev heye, jberku Aleviti heye, Ezdiyati heye, velen bejin. Ve kedi bejin yarsan ona henin. Evna mesela hinek can da berxodan min pırtun traberdik. Minek şarazor. Bekotin ki bajarı şarazor ve hunzan naji. Levi herime de yarsan henin, kakayı işte bekotin henin. Evnu berxodan ki tuntikin. Mesela züzü teslim dalim. Mesela tek gotin ki seycora bajarı şarazor heldveşin. Hiç püste merhera lekolin bik ev her mektebete mesela demam Moğolan'da jî çancara ev helveşandına. Yani berxodan ki tunt yani mesela ben raber kirne xodan çanda xoda derdi kefine. Evek dil ciditri Kurdistan edici mesela Cizre valiya. Em vedi binin. Hinek cüa bası işte herama Musul'daki berxodan tuntenin. Yani yek melek ber Sasaniya o Bizansiya Kurdin ki ola İslam böyle peşvazi dikin henin. Dudu ek pirzide berxwad henin. Berxwadan ki biraz İngiliz xwazme bejim dibêjin ku beşek jwana jî rastiyê ku qebul kirine hinek jwana mecbur mane ji bo berdamiya xwe mîna kirasekî. Vî baweriye girtine ji bo ku bikaribin berdamî bidin. Ev jî sisiya mesela yek hatine dudu katliama derbi mîna ka jî da ku serpiya bisekinin çikirine kurası İslam girtine yani çoğu lügat-ı İslam girtine, kutne İslam girtine, belki çılberki İslamcı girtine, yani hem bejin ibadati vancı girtine ama ihwa çikirine parastine. Mesela ser Alevi valiti kutine minak, ser yarsanacı valiti kutine. O ser evki dite khastına jiyam bikin ama mesela xuya izdiyati hem bitir berxo yani forma xoş devam kiriye. Jbeji mesela percara basavit tekirna bas fermanın izdiyan dik. Mesela izdiyatici perhin sert be komkujiya rumaya. Yani mimil ve evcihe. Yani curin cuda ekli Kurdistan'da henin yani katliam henin ek bu Müslüman henin ek rengi xo ve goti bir şekilde ki erikirne hen mina kastıştık bejim İslam'la xadis periser Portugal İslam da esas xade yani bawri xo ba xade tinin mesela demin hun biçin dare kere bawri xo binin evde biçe evde şirk şu xadira yani hun çedekin hun veki vi veki oncu vi dare ju veki xade dikirim dest mesela Kurdistan'da mesela ev oncu tiştin ditir oncu ziyaretka henin mesela mesela cihanun piroz dibinin piroz dibinin bana mesela ola ariyan da perhenin dar pirozun çia pirozun ziyaretka jiyar dibijin dersim jora pirozun yani gelek tiştin öyle pirozun ama mesela gör İslam avnaçının şiriken xuda peyda kirin yani günah dibe. Az tiştek bejim heviyama evki geleme şaşfam meke.
Yani heviya me avek şaş famneke. Binen Kurdistan'da her gündeki de darak öyle pirustun için avek murazi hoş bu murazi hoş paçakilidir. Ne her gündeki Kurdistan'da ya. Gerek hep piruza mesela. Dişinden duhazın murazi var para fapiken. Xwasteki xwe dixwazin vê para bikin. An jî mesela jiyar hen yani cî ocak hen pîrozin. Ev li ku tê mesela hûn kanin vê bêjin Aleviyan de ev ne henin. Hûn kanin bêjin Êzdiyan jî ev henin. Yani çima em bên erê kurasê xwe guhertin ama çanda xwe dawam bikin. Hûn kanin bên yarsana de jin, şebekan de jin. Ama ez jî vê bêjim hemî Kurdan da ev heye. Biçin hemî ciyên Kurdistan'da biçin seratê dijweliye cî ki İslam pêş yani an buna Sünniye işte buna Müslümana biçin hemî ciwan da henin. Yani ha nabe min ev gerek weriditin. Çand zuzu tek naçın. Tek naçın. Yani hûn kanin lûgatê xwe biguherin, culbergî xwe biguherin. Ama çand hezaran salan akıl ser vê axê de işte dema newiltik de xwe ser ev parastî an jî spartiye çanda ku wekî animîzm me got her tiştî wekî xwe re dîndî dibe bi hezaran salan jiyan ki ev carek te ranabe. Ev carek te ranabe. Yani hûn bûn Müslüman jî, bûn Hristiyan jî, bûn Cûî jî ew nabe. Li Hristiyana dice mesela biçin Ewropa ne hûn dizan Hristiyaniye. Hristiyanî jî ve tişta qabûl nake derba. Wa giringiye ve kesayet û civakên vî coğrafyaya gelekî girêdirayî çanda xwe ne jî yani. Gelek mesela ev min got li Hristiyan jî biçin Ewropa de bana henin. Jêra dibên paganîzm. Paganîzm çi ye? Yani qaşu biçik girtineke tê çêkirine ama ev çanda xwe jiyan dikine. Mesela Kurdistan'da ku derin evveliye. Biçin Süleymani, dayıkê me naçin daran paçalî naxin. Biçin Hevlêr, biçin Kerkuk, biçin Musul, biçin Sine, biçin Kirmanşa, biçin Elam, biçin em bêjin Urmiye, biçin bajarekî Serhatê, biçin Amedê, biçin Dersimê, biçin Şırnak, biçin Antep, biçin Urfa, anca biçin Kamışlo, biçin Afrin, biçin Kobani. Yani biçin bana yadhen ev çanda restana kevnara. Yani mümilva ahi mesela ben Müslümancı ama bir şekilde ki çanda hoş bira yine bir şekilde ki de Paris'in cihan dikin. Yani ev hatına Araban bana ve İslam Kurdistan'ya o mesela şahsat sunan mı got işte perzu İslam ve naskırnak çedi. Bu zanın nikaşak küçüğü bu naberi Türkanda Türka Portekal koda gotuna gotuna işte Kürt beri me buna Müslümana MHP gotiye gerek vel nebe. Eğer em bejin Kürt beri buna Müslümana emre bejin manakam hun dereng hat. Ni hayran kurban. Yani tu MHP gibi tu çi gibi be. Yani tu pişre bu Müslümana. Mecburum yapmış bu işte direnin dastane çekini. Hazır çile siyasat Türk buna Müslümana. Yavna mesela بدلی خواب به زوری جبه قتلیام جبه مثلا به شخصت سونها دست بکریه yani müminler Kurdistan da li az bebeş mesela eşk bune ki khoha li taribata esas Araban ser Kurdistan ne mesela dixwazim serhinek taribata abek min got mesela işte minak yine komutanı wan hene saat bin vakas katliam mezin ser Kurdistan çekiriye yeki de iyad bin ganem de bejin şahsat sunna işte Nusay bin Cizre Hasan ki Urfa Farkın Ahmet Bitlis